Yanî ev şixulê 20 roja me dest vê hemlê kiriye. Tevahî munasîfatê Qamişlo de em ji geya paqij dikin. Dû wê de munasîfê tê filahetkirin. Ji xwe me hinek jî me hazir kiribû. Me geya paqij kir, me dar lê çandin. Karkerê me niha di erba şewara de jî têne dişixulin, geya ra dikin. Di munasîfê Hîzamê de em şixulî bûn berî 20 roja jî me dest pê kiribû, me felahet kir, me geya û stirî rakirin, me tescîr kir şixulê 800 darî jî me çandibû. 810 dara me darê Langstrom di Hîzama Şimalî de me çand. Wekî dî jî munasîfê Qenat Siwês jî hate raştin ê Enteriyê wana ê li aliyê milê şerqî Qamişlo gelek munasif me paqij kirin ji geya û ji stiriya û me filahet kirin û ev kar berdewam e yanî wek hûn zanin geya xelasiya wê ne nîne yanî her dîsa niha baran derketiye munasifatê me dîsa geya şîn tê dîsa em em radikin ji bo paqijiya bajêr jî hem ji bo menzera darê me derkevê.